Erzingan, Cejna Kawayê Erzingan. Agirê azadiyê vêket, agirê Newroza 2025 vêket, ev agir pîroz be. Hêja ev Newroz coşa wê cuda ye. Ji ber ku berxwedana me ya 26 sala tekoşîna we encam girt û dewleta Türk neçar bû ku biçe gel Rêber Apo Rêber Apo muxatab bigire. Rêber Apo bang kir ji bo çareseriyekî demokratîk, ji bo şûna çeka hiqûq û demokrasî cî bigire. Bang kir û ew banga wî ne tenê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, her wiha ji bo tevayî pirsgirêkên Rojhilata Navîn wekî nexşeriyekê çareseriyê ye. Manifestoya sedsaliya 21în e. Rönesansa gelan û ya jinan e. Her wiha Newrozekî nuh, Rêber Apo Newrozekî nuh ji bo jinan, ji bo gelan û ji bo ciwanan bexş kir bi vê bangê. Em dibêjin wekî gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Manê xwe yên tabii ne cejneka biharê û hatî ser jiyanê tenê ye. Cejneka li hember zordariyê jî, zordestiyê jî bi şer û li hember vê zulmê sekinandin û şikênandinê ye. Di tarîxa me de jî rastî yanî Kawê Hesinkar li hember Dehaq jî wexta serhildana xwe çê dike, dîsa bi nêvî Newrozê tê pîrozkirin. Di hêlekê alî tabiatê de, di hêlekê alî civakê de merî kare bibî tam hat merî hatî ser jiyana nû azadiyê.